Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Temaşevanê ezîz, em îro dîsa di vê bernama xwe de bi hev re ne. Xwedaya Teala bike nesîb, em ê dîsa ji peyva 23emîn dewam bikin. Em ê di vê bernama xwe de jî behsa duayê bikin, behsa duayê bixwînin. Bismillahirrahmanirrahîm Nuqta pêncemîn. Îman çawa weka sedem û wesîlekî qet'î duayê dixwaze û fitreta însan heta tu bêjî talibê duayê ye, wiha reng e, Xwedayê Teala jî bi vê ayeta Qul ma ye'be'u bîkum Rabbî lewla du'aukum ferman dike ku eger ne ji duaya we be ka çi qîmeta we heye. Ev der pir muhîm e tabanşevanê ezîz, Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de wisa ferman dike, dibê Qul ma ye'be'u bîkum Rabbî lewla du'aukum Eger ne ji duaya we be ka çi qîmetê we heye. Hewqa dua tiştekî bi qîmet e, hewqa ku dua qîmeta însan jî zêde dike, bilind dike. Û hem emir dike, Ud'ûnî estecib lekum dibêje. Dîsa Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de, di Qur'ana Pîroz de dibêje Ud'ûnî estecib lekum yanî hûn dua bikin ez cewab bidime we. Xwedayê Teala wisa dibêje. Piştî ku ev ayet tê gotin eger bibêjî yanî sualeka wisa ku were hişê me, were aqlê me, gelek caran em dua dikin lê qebûl nabe. Halbukî ayet umûmî ye dide zanîn ji her duayê re cewab heye. Yanî ku em bêjin gelek caran em dua dikin lê belê ev duayê me qebûl nabin. Ê li ayetê de jî dibêje Ud'ûnî estecib lekum Hûn dua bikin ez cewab bidime we. Çima gelek caran duayê me qebûl nabin? Xwedayê Teala umûmî dibê hûn dua bikin ez cewab bidime we. Bersiva vê pirsê cewabdan tiştek e, qebûlkirin tiştek dinê ye. Ela kullî hal ji her duayê re cewab heye feqet qebûlkirin hem dayîna eynî tiştê ku tê xwestin tabi'ê hikmeta Xweda ye. Temaşevanê ezîz nexwe qebûlkirina duayê tiştek e, Cewabdana duayê tiştekî din e. Hem eynî ew tiştê ku em dixwazin ku wisa were qebûlkirin, ew tabi'ê hikmeta Xweda ye. Yanî ku hikmeta Xweda bixwaze, eynî ew tiştê ku em ji Xwedayê Teala dixwazin em dua dikin, heye ku wisa jî were qebûlkirin. Lê belê Xwedayê Teala cewaba temamê dua dide, ê vêka Hezretî Ustad ji xwe wê derê veke. Mesela zarokekî nexweş gazî dike dibê ya hekîm li min mêzeke. Hekîm dibê lebeyk tu çi dixwazî? Cewab didê. Ew zarok dibê ya hekîm li min mêzeke, hekîm jî jê re dibêje lebeyk tu çi dixwazî? Cewaba wî zarokê didê. Zarok dibê vî dermanî bide min. Hema hekîm ya eynî daxwaziya wî didê, wextê ku ew zarok bêje evî dermanî bide min, ew hekîm ya eynî daxwaziya wî didê yan jî ji bo mesleheta wî baştirê wî didê. Yanî zane ku ji bo nexweşîna wî nakê ew derman, ew îlaç ne baş e, yeka baştir didê. Yan dizane ji nexweşiya wî re zirar e, qet nadê. Yan jî ew hekîm zane ku ji wê nexweşiya wî zarokî re zirar e, wê îlacê, wê wî dermanî qet nadê. Wiha reng e, eynî wiha Xwedayê Teala jî ji ber hekîmê mutleq e, hazir û nazir e, cewaba ebdê xwe dide û wî ji wehşet û dehşeta bêxwedîtiyê bi huzûr û cewaba xwe dertîne. Ev der pir muhîm e temaşevanê ezîz, yanî Xwedayê Teala li her derî hazir û nazir e. Ji mekan munezzeh e, mekan ji Xwedayê Teala re tune, lê belê li her deverî jî hazir û nazir e. Ê Xwedayê Teala ku li her derî hazir û nazir be bi ilmê xwe, bi qudreta xwe û semî e, dengê her tiştî jî diçê, Nexwe wextê ku em duayekê bikin, Xwedayê Teala bi cewaba xwe, yanî ku dengê me digihîje Xwedayê Teala, wê bi teniya me, wê wehşet û dehşeta me radike yanî. Çima em zanin ku yek heye dengê me diçê, yek heye ku duayê me sa dike, yek heye ku cewaba duayê me dide. Û wî dibe merteba heval û hogiriyê. Xwedayê Teala însan derdixe merteba heval û hogiriyê. Lê bi tehekûma însan li gora hewa û hewesa wî nîne. Belkî daxwaziya hikmeta Rabbanî ya eynê wê mexsedê ya hê baştirê wî didê yan qet nadê. Hem dua îbadet e. Yanî eynî weka wî hekîmî çawa ewî zarokî. Digo, Ya hekîm, li min mêzeke. Hekîm jî digo, Lebbeyk, tu çi dixwazî? Zarok digo, Vê îlacê bide min. Ya hekîm ya eynî wê îlacê didaye ku ji bûna nexweşîna wê nakî baş be. Yan jî zane ku ew îlac jê re ne baş e qe nadê. Ya jî zane ku îlaceka din jê re baştir e ew ê wê îlacê dide hekîm. Eynî wisan Xwedayê Teala jî wextê ku evdekî wî nake tiştekî jê bixwaze, Sa dike, cewab dide lê qebûlkirina eynî tişt daîma ne mumkun e. Gorî hikmetê Xwedayê Teala eger ku ew tiştê evd dixwaze, însan dixwaze jê re baş be, Xwedayê Teala eynî wî tiştî dide ku li gorî hikmeta Xwedê be jî. Ku jê re ne baş be, tiştekî baştir e be, Xwedayê Teala diayê wisa qebûl dike ku ji xwe hîç ne baş be, Xwedayê Teala wê diayê qebûl nake. Ev jî ji bo ji rehma Xwedê tê. Yanî însan her tiştî nizane, her deverî nabîne. Em sê roj pêşiya xwe jî nabînin, em nizanin ê çi were serê me. Carna ji me kirî hinek tişt li heqê me de bi xêr in, ji me re baş in, lê belê wextê ku wext derbas be li serê de em dibên ya Rebbî baş e ku te nekiriye nesîbê me. Ku ev tişt çêbûna, min ê zirarekî mezin dîtbûna. Yanî Xwedayê Teala bela ku li her derî hazir û nazir e, ku her zemanî zane dibîne, li ser zemane dibîne, Xwedayê Teala zane ê çi çawa çêbibe. Sê salê din, 300 salê din jî zane ê çawa çêbibe, Xwedayê Teala li gorî wê diayê me qebûl dike. Ev jî ji rehma rehma Xwedê ye temaşevanê ezîz ku bi Xwedayê Teala me çi xwestibûna dabûna me, Xwedê zane ka çê felaket hatibûne serê. Hem dua îbadet e, ev der jî muhîm e temaşevanê ezîz, dua îbadet e, îbadet jî Semereyên wê, netîceyên wê uxrewî ne. Yanî evdek ku distê xwe veke ji Xwedayê Teala re dua bike ew jî îbadet e. Yanî ne gerek e ku îllakî ew tiştê em dixwazin Xwedayê Teala bide. Ku nede jî, ku dua me qebûl nebe jî bela ku dua îbadet e, ji xwe Xwedayê Teala li axretê ê musteheqê wê Îbadeta me bide me ê derê pêşiya me. Çima ji xwe dibê semereyên diayê, semereyên îbadetê netîceyê wênakê li axretê ê derê ne pêşiya me re. Bela dia îbadet e, dia jî weka îbadetekê ye li vê dinyayê ne hewceyê ku daîma derê pêşiya me. Înşallah li axretê ew însanê ku dia bike xêra wê diayê weka xêra îbadetekê ê derê pêşiya însan. Mexsedên dunyewî wextê wan dua û îbadetan e. Xayeyên heqîqî nînin, sebebê wî yê rastî nînin. Ê nexwe em çima dua dikin? Ne ku ku mexseda duayê ne ku netîce bira çêbibin. Em ne ji bûna netîca dua dikin. Çima em dua dikin? Mesela em nexweş dikevin, em ji bo şîfayê dua dikin. Çima? Îşte Hezretî Usta dibêje ew mexsetên dunyewî yanî ku em ew tiştê em dixwazin yanî em îhtîyac dibînin, em dixwazin em dua dikin, Ew tişt wextê wan dua ne. Mesela limêja baranê û duaya wê îbadet in. Limêja baranê wextê ku baran nayê ziwayiyê, wextê ziwayiyê çi ye? Limêja baranê heye, duaya baranê heye. Ev îbadet in. Ziwayî û xelayî wextê wan îbadetan e. Nexwe dua baranê Ew li mêja baranê îbadet in ji xwe. Meriv ji Xwedayê Teala re hingê îbadet dike, ê çima wextê ziwayiyê û xelayiyê em wan li mêja wan dua dikin yê baranê? Ew wextê wan îbadetan e. Ege na ew dua û îbadet ji bo hatina baranê nîne. He, Xwedayê Teala dixwaze wextê ku baran nê, dixwaze ku evdê wî nakê, wî wextî jê re dua bikin. Baranê jê bixwazin û ji bo ku jê re limêj kin. Çima? Ji bo ku evd zanibin, însan zanibin wê baranê Xwedayê Teala dişîne. Eger sirf bi wê niyeta bi wê niyetê bê kirin, ew dua û îbadet ji ber xalîs nînin, nayê ne layîqê qebûlê ne. Eger sirf ji bûna netîcê ku dua û îbadet limêj were kirin, Bela ku ne xalis in, ne ji bûy Xwedê ne, hingî ew ne layîqê qebûlê ne. Çawa ğurûba rojê yanî qelibandina rojê ku tav diqelibe, wextê li mêja êvarê ye, hem rojgirtin û hîvgirtin, çawa wextên dua û îbadetê taybetî ne ku jê re dibên li mêja xusûf û kusûfê, yanî wan ayetên nûraniyê şev û rojê bi ketina binê pûşiyê Çawa wextê îlana ezemeta îlahî çêdibe û Xwedayê Teala jî di wî wextî de îbadê xwe dawetê îbadetê dike. Xwedayê Teala çawa ku. Wextê ku tav diqelibe, evdê xwe dawetî îbadetê dike, limêja êvarê tê kirin. Wextê limêja êvarê kengê ye? Wextê ku tav, roj, diqelibe, diçe. Eynî wisa wextê hîvgirtin û rojgirtinê jî hinek limêj hene, ew jî sinet in, xêra wan ê ka mezin e, ji wan re dibên limêja husûfê û limêja kusûfê. Ew limêj jî kengê meriv dike? Wextê hîv û tav têne girtin, Em ji bo ku ew hîv û tav dîsa vebin em wan dikin? Na. Ew îbadet in, Xwedayê Teala li wan wexta de evdê xwe dawetî îbadetê dike. Dibê evdê min li wî wextî de, wextê ku hîv were girtin an wextê ku roj were girtin, evdê min bira werine hizûra min, limêj bikin, ji min re dua bikin, lavekarî bikin. An ne ji bûna ku ew hîv û roj vebe. Ji xwe yê qasekî din bêje, belî ye ew hîv û roj ê kengê vebe, çend saetê din vebe. Em ne ji bûna wan ê ka dikin. Sirf ew wext wextê îbadetê ne ji lewma em hingê îbadetê dikin, em hingê dua dikin. Ege na ji bo vebûna roj û hîvê nîne. Heta li gora hesabê munecîm û stêrknasan kifş e ê di kîjan saetî de derkevin. Eynî wisan ziwahî Û xelayî jî wextê li mêja baranê ne. Çawa ku tav diqelibe wextê li mêja êvarê ye, ziwayî û xelayî jî wextê li mêja baranê ye. Derketina belayan, hatina tiştê muzir wextê hinek duayê xusûsî ne ku însan di wan wextan de ecza xwe fehm dike, bi dua û lavekarî xwe bavêje dergahê Qedîrê Mutlaq bi sitûxarî. Eger gelek dua bê kirin û ew bela berdewam be, nayê gotin dua qebûl nebû. Belkî tê gotin ew dua hê qeza nebûye. Eger Xwedayê Teala bi fedl û kerema xwe belayê rake, nûrun ela nûr. Wê çaxê wextê duayê diqede. Nexwe dua sirrê îbadetê ye. Îbadet jî gerek xalîsen ji bo wechê Xweda be. Sirf ecza xwe îzhar bike, dua û lawekarî bike, têkilê rubûbiyeta wî têkilê rubûbiyeta wî nebe. Eleqiya xwe ji rubûbiyeta Xwedayê Teala neyne. Ecza xwe zanibe, ecza xwe îtiraf bike, îzhar bike, li ber Xwedê nîşan bide, lê belê têkiliya xwe, eleqa xwe ji rubûbiyeta Xwedayê Teala jî neyne. Nebêje çima wisa çêbû, çima wisa çênebû, çima wiha bû, çima wiha nebû. Tedbîrê jê re bihêle, xwe bispêre hikmeta wî. Îttîham neke wê rehmeta wî. Belê di heqîqeta hal de bi beyana ayatê beyînatê sabit e ku temamê mewcûdatan her yek ji wan tesbîhekî wan î mexsûs e. Temamê mewcûdatan, yê heywana, yê nebata, tesbîhekî wan î mexsûs heye. Îbadetek wan î xusûsî heye, secdekî wan î xas heye. Wiha reng e, eynî wiha van tesbîha ji temamê kaînatê weka duakî derên dergahê îlahî yan bi zimanê qabîliyetî mîna duayê temamê nebatan, zimanê nebata tine lê bi zimanê qabîliyeta xwe duayekê dikin ku her yek ji wan bi zimanê qabîliyeta xwe ji Feyyazê Mutlaq sûretek teleb dikin û dixwazin ji esmayê Xweda re bibin mezher û eynikekî zelal. Yan bi zimanê îhtîyaca fitrî, ewan nebata bi zimanê qabîliyeta xwe dua dikir ji Xwedayê Teala re û dixwestin ku ji navê Xwedayê Teala re bibine mezher û eynikekî zelal, yan jî hinek mexlûqat jî bi zimanê îhtîyaca fitrî mîna duayê temamê benderûhan Ji bo îhtiyacên xwe yî zerûrî wanê destê wan nagîjê, her yek ji wan bi zimanê wî îhtiyacê ji cewadê mutlaq ji bo berdewama heyata xwe hinek mexsedên mîna rizq dixwazin. Yan duakî bi zimanê zerûretê mîna her zîrûhê mecbûr mabe, dîsa zerûret jî weka diayekê ye. Yanî ew mexlûqê ku di nava zerûretê de mabin, yanî hewce bin, muhtac bin, mesela rizqê wan êka tune be, ew halê wan jî ji wan re dibe weka diayekî. Ne hewcî ku hişê wan hebe, zimanê wan hebe, ew Xwedayê Teala weka diayekê qebûl dike, wê wan îhtiyaciyê wan, wan zerûretê wan êka û qebûl dike. Qet'î dua bike xwe bavê dergayê Xwedayê Hafizê Meçhûl, belkî berê xwe bide Rebbê xwe yê Rehîm. Ev her sê çeşît dua, ev duayê vêga me got, ev her sê çeşît dua mane'ek tune be, tim û daîm meqbûl in. Yanî yê nebata, yê heywana, yê van mexlûqê din ku wisa ketine nava zerûretê, îhtiyaciyê wan ê ka heye, ew nake tim û daîm ku maneyek tune be Xwedayê Teala van dua qebûl dike. Çeşîtê çaran duaya me ye ku meşhûrtirê wan e. Ew jî du qism e. Duaya me ji wan her sê çeşîdê dua meşhûrtir e. Ev dua me jî, dua însana jî du qism e. Yek jê fi'l û hal e, ew ê din qewl û qal e. Teşebbusa esbaban duakî fiîlî ye. Îctima û civîna esbaban ji bo îcada ji bo îcada musebbîban nîne. Me temaşevanê ezîz di bernamaka xwe yê din de jî gotibû, esbab ew tiştê ku li ber çav xuya dikin, Musebbîb jî, musebbeb jî ew netîce ne. Mesela weka avê, weka tavê, weka xweliyê ku têne ber hev giya mezin dibe, em nakê wextê hebin giya mezin dibe an fêkî ji me re tên, an meriv cot bike, gubre bike, ev sebeb in. Musebbeb jî dar e, giya ye, fêkî ye, ew netîce ne yanî. Nexwe hatina ber hevê sebeba esbaba ne ji bo îcada musebbeba ye. Yanî ku ew sebeb têne ber hevê ne ji bo ku musebbeba îcad bikin, ji xwe ne ew îcad dikin. Hişê wan êka tine, çavê wan êka tine, nizanin çi dikin heta ku musebbeba îcad bikin. Nizanin, nikarin musebbeba îcad bikin, qadirê mutlaq e ku wan musebbeba jî îcad dike. Belkê, belkî, ji bo musebbîban ji Xweda dixwaze dikeve halek meqbûl. Ew sebeb ku têne ber hevê bi zimanê halê xwe ji Xwedayê Teala dixwazin, ew dua jî meqbûl dibe. Heta cot û cebar dibe lêdana derê xizîna rehmeta bêjimar. Yanî ku merivek hara cot bike, ew cot û cebar dibe weka çi? Weka ku li derê xizîna rehmeta Xwedayê Teala bixe. Xwedayê Teala xizîna rehmeta wî nakê firê bêjimar e. Ew însanê ku hara cot bike, weka ew cot dibe ku li deriyê Xwedayê Teala bixe, li derê xizîna rehmeta wî bixe, jê bixwaze yanî. Weka xwestinê ye ew jî. Ev çeşît duayê fi'lî ji ber berê wî li navê cewadê mutlaq e, gelek car û zeman diçe dergahê qebûlê. Qismê diduwan, me gotibû duayê însan e, duayê me jî du qism in, yek jê fi'lî bi fi'l e bi hal e, ya din jî duaya bi ziman û qelb e. Dema destê wî nagêje qismekî meramên dilê wî wana dixwaze. Hevê diaya ku bi ziman û bi qelb jî çawa ye, wextê ku însan meriv bi tiştekî bixwaze, dilê wî nakê bixwaze, lê belê nikaribe bike, destê wî nakê negihîje, hingê bi zimanê xwe an bi qelbê xwe wan daxwaziyê dilê xwe ji Xwedayê Teala dixwaze. Ev ya jî. Cîhetê wî yê herî muhîm, gaya wî ya herî xweşik, meyva wî ya herî şêrîn ev e ku ew merivê dua dike, fehm dike ku zatek heye xatiratê qelbê wî dibîze, destê wî digîje her kar û her saz, her meramê wî dikare bi cî bîne, li ecza wî dikare merhemet bike, medet bide halê wî yê belengaz. Nexwe ey însanê aciz û ey beşerê feqîr, duakî mîna xezîna rehmeta bêpaşîn û wesîlekî mîna quwetek bêdawîn. Yanî dua tiştekî wisa ye temaşevanê ezîz weka xezîna rehmeta bêpaşîn e. Yanî çi hebe li dinyayê de em karin ji Xwedayê Teala bixwazin. Hewqa xezîneka mezin e. Ev dua hewqa tiştekî pir muhîm e û wesîlekî mîna quweteka bêdawîn e. Yanî Xwedayê Teala qudreta wî nakê, qeweta wî nakê têra her tiştî dike. Digihîje her tiştî. Nexwe em jî karin bi wesîla duayê xwe têxine binê wê qudretê. Yanî em nikarin Qeweta me nagihîje her tiştî, qudreta me nagihîje her tiştî, lê belê bi duayê em karin ji Xwedayê xwe bixwazin ku Xwedayê me qeweta wî nake, têra her tiştî dike, digihîje her tiştî. Nexwe wextê ku însan dua bike, weka ku bikeve binê wê qewetê. Duakî mîna xezîna rehmeta bêpaşîn û wesîlekî mîna quwetek bêdawîn ji destê xwe bernede, pê ve bizelqe, derkeve e'layê illiyînê însaniyetê, weka sultanekî temamê duayê cîhanê, weka sultanekî temamê duayê cîhanê têxe nav duayê xwe, weka ebdekî kullî, mîna wekîlekî umûmî bîne ser zimanê xwe, bêje, Îyyâke nesta'în. Ji gerdûnê re bibe. teqwîmek xweş û şêrîn. Yanî însan bîlxase li mêjê de wextê ku Fatîheyê dixwîne dibêje Îyyake ne'budu we îyyake nesteîn. Eger ku temaşevanê ezîz em bi serê xwe jî li mêj bikin, em bi tenê jî li mêj bikin, dîsa em di Fatîheyê de dibêjin Îyyake ne'budu we îyyake nesteîn. Mana wê çi ye? Ya Rabbî em bi tenê ji te re îbadet dikin û em alîkariyê ji te dixwazin. Çima em dibêjin em? Di erebî de ew nûn, nesteîn, ne'budu mana wê nake em e. Ku me gotibûna Îyyake e'budu esteîn hingê me digot ez dixwazim. Lê belê em bi serê xwe jî li mêj bikin em dîsa dibêjin ne'budu nesteîn. Nexwe însan li vir de hinek nuktê muhîm hene. Yanî nexwe însan gere ehemiyet bide cemaetê. Yanî bi hev re bi cimaetê re derê huzûra Xwedê pir muhîm e. 25, li hinek rîwayeta de 27 qat xêra li mêja bi cimaet pirtir e, saftir e. Ya di dua jî yanî însan kare diayê temamê kaînatê di nava têxe nava diaya xwe. Yanî wextê ji Xwedayê Teala bixwaze bi tenê ne ku bêje ya Rabbî ez ez ji te dixwazim. Bêje ya Rabbî ez û Temamê însana em ji te re evdîtiyê dikin û em ji te dixwazin. Temamê mexlûqata, ez û temamê mexlûqata ya Rabbî em ji te re evdîtiyê dikin, em ji te dixwazin. Wextê ku însan wisa bêje ji kaînatê re dibe weka teqwîmek xweş û şêrîn. Xwedayê Teala ehemiyeta diayê bike nesîb ku em fehm bikin û em li heyata xwe de tim û daîm kar bin, ji Xwedayê Teala bixwazin, dia bikin temaşevanê ezîz, heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.